Di nava her miletekî de pispor û zane anko xwedî pencemor hene. Lê ji ber ku Kurd û welatê Kurdan di dirêjahiya dîrokê de gelek caran hatiye dagîrkirin, agahiyên nasyar û leheng û pisporên Kurdan jî hatine windakirin yan jî li ser dagîrkeran hatine hesabkirin. Yek ji zanayên herî mezin di dîroka mirovahiyê de ku niha pirtûkên wî li zankoyên cîhanê tên xwendin, zanayê Kurd Endezyar Îsmaîlê kurê Rezazê Cizerî ku bi Bedî'uzzeman Ebûl'izz Îsmaîl bin Errezaz Ecizîrî tê naskirin. Kurê Rezazê Cizerî di sala 1136 an de li taxa Deriyê Çiyê ya bajarê Cizîra Botanê ya Bakurê Kurdistanê ji dayik bûye. Piştî 25 salan ji xebata zanîn û afirandinê li bajarê Amedê Cizerî rojên xwe yên dawiyê li bajarê xwe Cizîra Botanê jiya û li wir di sala 1206 an de koça xwe ya dawî kir. Gora wî jî niha li tenişt gora Nuh pêxember li Cizîrê ye. Cizerî serokê endezyarên mîkanîkî li cem desthilatdarên Amedê bû. Bêhtirî 50 dahînanên mîkanîkî afirandine ku bûne bingeha zanista mîkanîk û zanista sîbernetîkê. Cizerî dahînanên xwe di sê pirtûkan de kom kirine û şirove dike ku navên pirtûkên wî jî ev in, Zanîna fêlên endezyariyê, Pergal û şêwe, komkar di navbera kar û zanistê de ji bo çêkirina fêlan de. Dahînanên Cizerî di şeş cûreyan de hatine dabeşkirin. Dahînanên demjimêran ku 10 dahînan in, dahînanên wêneyên xweşikbûna odeyên mîr 10 dahînan in. Dahînanên mekîneyên xwe bi xwe kar dikin anko otomatîkî 10 dahînan in. Dahînanên mekîneyên zirnê û navfûreyên avê 10 dahînan in. Hilejûrên avê pênc dahînan in. Şêweyên newekhev pênc dahînan in. Cizerî di pirtûkên xwe de ku bi erebî nivîsandine, çend gotinên kurdî bi kar anîne mîna, kaxet, dendance, rewşen, zerfîn, mexrece anko xurcik, berkar, mêzer, Sûsin, fênkan, zinar û gelek gotinên din. Gelek dahînanên Cizîrî li Muzexaneya Zanistî de ne li Brîtanyayê. Di sala 1973 an de li bajarê Boston li Wilayetên Yekgirtiyên Amerîka pirtûkên Cizerî hatine wergirandin ji bo zimanê Îngilîzî. Doktor Profîsor Wideman li ser Cizerî wiha dibêje, Cizerî avakerê yekemîn e yê zanista sîbernetîkê. Di sala 1976 an de navê Cizerî hate xelatkirin ji aliyê Festîvala Zanyarê Îslamîk ve li Brîtanyayê. Donald Hale li ser Cizirî wiha dibêje, Cizerî samanek e di zanista mîkanîkî de di dîroka zanistê de. Len White li ser Cizirî wiha dibêje, Cizirî berî zanyariyên Ewropayê bi 300 salî kereng dahînan kiriye. Navê kurê Rezazê Cizerî li cîhanê belav bûye weke mezintirîn endezyarê mîkanîkî di dîrokê de. Ku pirtûkên wî tên xwendin di zankoyên herî pêşketî de, Tirk, Firis, Ereb û gelek netewên regezname û reseniya Cizerî li xwe digirin û wî yek ji mezinên dîroka xwe didin naskirin. Pêwîst e ji bo Cizerî nav li zankoyên Kurdî were kirin, dîrok û dahînanên wî jî di nava Kurdan de werin naskirin û şirovekirin.